Destpêka werin em bigerin li vê welatê. Em bigerin û bibînin xweşî û bedewiyê. Çi qas em pesnê bidin jî nayê ziman. Em bi tu hevokî nikarin bêjin da ku çi qas şîrîn e welatê min. Bajarê Mêrdînê bi tevahiya xweşikiya xwe cihek xwe yê taybet heye ser erdnîgara Kurdistanê. Bi dîroka xwe yê kevnar û bi dewlemendiya çand û şaristaniya xwe ev bajar weke gula Mezopotamyayê. Ji bernameyekî nû dembaş temaşevanên hêja em hatin diyarê Mêrdînê me ji kela Mêrdînê xwe berda beriya Mêrdînê em hatine Qoserê. Li Qoserê em niha li gundekî ne, em li gundê Qiraûnin. Ev der gundekî deşta Qoserê ye li vê dirê em bi dû xwarinê ketin em dixwazin xwarinên navdar û xweş bînin ser ekranên we. Em li gundê Qiraûn îro em ê ji were çi çêkin gavekî dî em ê tev bi hev re bibînin dekawerin em herin nava gund li wê derê em ji bo we xwarinekî xweş û navdar çêkin niha em dest pê dixin em biçine gund. Dema tu ji jora Mêrdînê berê xwe didî aliyê başûr deştekî bê serûber derdikeve pêşberî mirov. Li destpêka vê beriyê bajarê Qoserê heye û heta sînorê Rojava gund û bajarokên Qoser birêz bûne. Niha em jî dibin mêvanê yek ji van gunda. Berê me got em hatin gundê Qiraûn li vê derê em ê du xwarinên navdar ji were çêkin. Em dixwazin wextê ku em diçine gunda em dixwazin xwarinê xwe ji bavê gunda çêkin. Ji ber yekî em rûniştine dayika Mehdiye û her wiha dayika Nûran û wîldan Cemmene em ê bi ware îro xwarinên xweş ji bo temaşevanê xwe çêkin. Em ê îro çi çêkin ka tu ji me re bêje? Em ê hemîsê çêkin. Hemîs. Hemîs xwarina ku derê ye? Xwarina Cemmeyê. Xwarina Em dikin nanê daweta, Qoserê ye. em dikin nanê şûnadiyayê daweta em hemîsê çêkin. Yani xwarinek navdar e. Ji kevin de heye çê dikin ne? Yani ji birincê vurgurê em viya hemîsê qîmetî te Her wiha ji xênî hemîsê xwarinekî dî jî ku li herêma Mêrdînê bi nav deng heye ew jî şamborek e. Ew jî navdar e li vê herêmê şamborek jî qîmet bi qîmet e. Em ê îro her du xwarina çêkin ji temaşevanê xwe re. Em dixwazin dest pê bikin hemîs xwarinekî çawa ye? Yani ez neşaşmim ji goşt çê dibe me goştê xwe ji danîne ber xwe. Em malzemeyê xwe dî jî dikarin bêjinê. Em îsotê xwe îsot goştê xwe dikelînin, sor dikelînin. Ewil em bêjin çi dikeve navê? Goşt e. Ewilî em goşt didin ser. Goşt e, îsot e. Em îsotê xwe Hem sêla xwe. hem şîn û hem sor. û her wiha firing hene. Em hûr dikin diqeşêrin mûjexînin. Ew jî dixweşînin baxdenûs dikeve navê. Baxdenûs erê xwê em dikelîne, xwê em datîne, em çavan stîra xwe. Baxdenûs dikeve. Leş em yek bi yek çawa em çê dikin em ê nîşanê temaşevanê xwe bidin her wiha îsota pûl heye berme û xwê heye ew dikevne navê. Ev malzemeyê dî jî yê şamborekê ne? Şamborekê Ew jî
goşte hurkiriye. Pêwerdkin Ji gijîn. bo şamborekê ji goştê hurkiriye. Qîmeyê Pîvaze. pîvazan hûr dikin. Pîvazê xwe me hurkiriye. Her wiha baharatê wî hene. Baharatê xwe dixin. û ava firingiya ya salçe dibêjne Ay, ew sota dikene. ye, evet. Sota û firingiya heye. Ev dikeve nava şamborek. Navşan boreka. Em ê her du xwarina bi hev re çêkin ji bo ku temaşevanê me baş fêm bikin karbin li mala xwe jî çêkin. Ji ber yekê em tane tane yek bi yek em dixwazin bêjin Bêje erê. bila baş bê fêm kirin ji bo ku xweşiya xwarinê di çêkirina wî de ye. Newsa Xuya wê, îsota wê, gerek di hedê xwe de be ji bo ku xweş çêbe ji bo wî em jî dixwazin ku me temaşe dikin tiştekî berçavre wenda nekin ji bo ku karbin xweş çêkin. Ji ber wî yekê em baş bidine fêmkirin bi temaşevanên xwe. Niha me got tişta herî girîng ê mihîm di Hemîsê de goşt e. Goştê. Ev goştê çi ye? Goştê heywanê ê dewêr. Ê golka ye. Ê noginayê, golka ye. Ê golka ye. Ev ya hûr dikin, li bê wî gereke ne zêde gir bin, ne zêde hûr be jî. Newsa ev mihîm e. Divê bi vî teşbîhî hûr be ne wa? Eger wanî hûr be. Tamam. û her wiha dîsa hema bêje di qeydê wî de bîberî falan jî gereke di wî qeydê de hûr be newsa. Hûr dikin. Berê şon xwe dikin, em dixin firaxa xwe dik sûravka xwe çê dibin. Em javana sêra xwe sor dikin. Erê. Em çê dikin, em ja goştê xwe berra nadirin sor dikin hev dixin. Erê. û em de bazanê xwe jî tevabira dikin. Berî goştê xwe. Ev jî hûr dikin berdine ser. û dihilî yani wat. Dimixmix dikale. Destpêkê em dest pê bikin xwarinê xwe em çêkin. Me got em ê şamborek çêkin. Şamborek hinekî xwarinekî pişkî zehmet e jî. Yani nava wî rehet bi hêsanî çê dibe lê belê hevîrê wî heye û her wiha hevîrê wî heye ser sêlê çê dibe û em ê ya tevî nîşan bidin. Dixwazin em dest pê bikin nava şamborekê xwe em bêxinê û bi dû re jî em hemîsa xwe jî deyne serî bila her du bi hev re çêbin. Ka dikarin dest pê bikin ev ya li ser tûpê em ê çêkin. Batıyla. Evla berdiye em ji xwe xwarin rakin paşî. Ev qîmê xwe em sor dikin sera gir. Newsa ji bo şamborê. Perde de valla ne vermeli? Ew pêşî qîmê xwe em sor dikin. Paşî pîvazê xwe berdine ser. Qîmê me sor bû. Belê. Em ê îjar pîvazê xwe berra nada wê sor bibe. û em ê dawiyê hine toske merevî bera xwe. Em ê ya em ê nîşan bidin. Hinek xwe davêjine navê. Tamam, xoya xwe jî bêxîne. Tamam. Ben tepsiye xwe bînim. Di ber de dixwazin em goştê xwe jî deyin sera gir. Bila ew çê be. Hevalê me bila ya Beroşê de. beroşa xwe jî em bînin. Beroşê bîn bira. Em xwarina xwe bi awê berê em ê çêkin ser tifkê. Erê wexayê kurmacî, berê, Em li gundê Qur'anîn em li gundê Qur'anîne. em awê berê çêkin. Erê em ê weşe ser. Tam awî jî xweştir e sera gir. Damat û xwarina ser tifkê serê gir pir xweş e. Çi xwarina serê gir Tifkê çê ve xweştir e. Em jî ji xwe ji ber wî yekî dema em digerin em çine ciya. Erê. Em dibên bi awê bav û kala em xwarinê xwe çêkin. Eva xanî me ye. Wa me hiştî û em Vê zamanê derfetên xelkê zêde nemane. Gundvala bûne û kêm bûne însan û elmîne rehetiyê û erê elmê rehetiyê gişmakî. Gişmakî firaga derket. Erê her tişt bir awê çêbîye ji ber yekî kêm çê dikin lê belê em dixwazin nîşan bidin eger ku xwarin bûye awê çêkin tamawî wê hê xweştir çikî zehmet be jî wek te got eklayê xweştir tê em serê jî gir mere dê gir dadê zahmet me de herûtî hema ser ocağa tokra wêtin û rehetiye. rast baş ev ew me nava şamborek me ser agir bila
بيجي اف خوارنا حميس من درك دي سعنة كريم تاني الهريمة قوسري تيشيكر نوع صار يشكر أنا أريد قندار تشكر القندا هي القندار ما تشكر أنا قصار جي أوجي تشكر أري أوجي ناني دعوتي خذي تشكر بالنقري ما زلت تشكر بس كيلو غوص بيجي كيلو غوص يعني وبيشاش نقرا الرزق داتينه قارنك بقيمتها بقدره وين الرزق بينه وين قوشت أخذ بشور كي خلنا نقرا أخوة وين أخوة أخوة وفي لزاب وين أكابا كرادي نكر براس كده وين أباه تسمعوه هي سجارة كدو داري براس ويجي قوشت خرمي أخوتي خيبة صور بكي وين يسوس أخوتي وركه أنا ولا ما زلنا ما فرجات خني عشان أنا ما أتخني اشتات هو بصوت أخذ فيه وكنوا خويا أخذ خني وقصير مخمخين السولا يتشبه مروات شيء كباشتر أريواني أو يجبركوا جو أكلاوي تعماري كن زلت شيء لكن زماني ده جوهرية يعني أما السولا ويتشابه أصلي ويتشبه مربي شيء كباشتر باشا مواني شيء ذكر باشا شبو شامبورة كديم هفيرجي أبوكن لكن أنا شيء من هذه خبيه بكل تمام نشان بوركي خد شيء پشتی وی صحبت همه درش ایدی دما چکرنا خوارنیه لعالیک ام گوشت خداتین سرتفکه پیوسته او هنک دا آوا خوده بپیجن لعالیه دن ام نافکا شامبوره که آماده دکن جبو وی جی گوشت هورکری مدانیه سر توپه از او دایکا مهدیه جی هم به چکرنا خوارنه را علاقه در دبن هم جی صحبت خواه بردوام دکن بلم چکرنا نافکا شامبوره که خواه بردوام دکن ما پیواز خواه و گوشت خواه هورکری قیمه خواه ما تبدی افکر بو او سور دبه ناف هفده نها امی چی بکن؟ بارتی خود بارتی خود تیخی قره بیبره رشه سوتا رشه امی هکی توزک شوی دیخنه ناوه و که دی چی لازمه؟ گجنیجه اما گجنیجه تمام وكذي نعنات كبيرة في بلاته نجي نعناع باردنة و اف جبيت كبيرة اف جي salçaya isotaya. Isotaya. Tamam. جبنا ديجي ava bacana şekeri. Evci ava bacana ya. ما هيدي امي هذيلي خوجي بكن يكو نافقا شامبوركا يبكيه بتشكرنا هذا ويدا شو طيبتيك هي يعني بتشوف المزناياوي أوي أنا أمي يا بكناني سيليش كفاهي أنا كناني سيليش كفاه ميتشيك أو شيء وداوي أمي جاب زي خوتيكم وشامبوركا خوتيكنا تمام دستك كناني سيلي ميتشيك دستك كناني سيلي وكمان بدي إجامي شامبوركا خود دوا شامبوركا خود دوا ماشي راح بنمشي يعني بردنا هناك أنا تيجي صوتا طولة بريد نقصوه قلبي أزيد
Bak benim sıcağım berdi ser. طعمها هركي زوج طعمها وتأكلها. Jber îro hinekî baye agirê me tûpê hinek balê dide. Lê dîsa jî çêdibe ama. أنا آه، تشيل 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 بشيل. إبراوي تشيل. Dana ve çêl. Ev xwarinên em çê dikin hinek bi zehmetî çê dibe. Ji ber wê pêwîst e çend dest alîkariya hev bikin. Wek hûn jî dibînin hem çêkirina navka şamboreka hem jî hevîrê wê hem jî vekirina wê demek dirêj digire. Lê em hêvîdarin em ê ji bin vê zehmetiyê derkevin. Belê em dest xwarina xwe berdewam dikin çêkirina wî me navka şamboreka temam kir. Ew lê dilê sar dibe. الجمل Goştê me li ser agire dipije. دكالة. Ew dikele û bila baş bipije. Em hatine li vê dirê me agirekî dî kir. Înca em nanê sêlê çê dikin. ناني شكفا عريس. Erê nanê şikeva me çêkin. Me em dixwazin ber xwarina xwe de nanê شكفا في خوش ناني حميسي شكفا، حميسي إيه. خوش. به هەمیسی رێ خەش چێبە پشتی وی ژیش خوا مێدی هەویرێ خۆی شامبۆرەکە ژی vekin û wî jî çêkin niha dayika Nûran û Îldan ji me re nanê sêlê çê dikin bi rastî jî çêkirina nanê sêlê jî zû dê me nedîtiye nexwariye li gunda her wiha li hin jiya bajara jî çê dikin lê belê kêm biye êdî كيف بيه ناني سرسري بيقول خوشترج ناني بازارة سري بجيلان اللي دخل erê serê نوك ناني سري خوش. rast e ناني يقصر يقصر خوشتر. ev diyarên ha em li beriyê ne berîka Mêrdînê deştekî fireh e erdên bereketin genim şîn dibin her wiha nîsk davêjinê وارقة بين در خوشت بشين دبي. erê yanî ji alî ve jî dewlemend evadira pir erd heye û her wiha di hêla zat de dewlemendiya wî heye û nanê xwe ji erdê xwe digirin ne hevîrê gelmê xwe xwe arvanê xwe ji gelmê xwe digirin ne هذا مش جميع خادر. إما بين شابي قارنا بمقارنة وندر إيه نانجي. belê başka inanıyor. Yani tedigen miyesin bura bura zam bejim. Avaya am nab. nanê we xweştir çê Ha, jam edin poster şey ki nani gelmi nana başka yi. Av nişayı. Hem dişine aşık qaşari süpiti. Hoş geldin. erê çiqas berhemên mirov be yê ku mirov berde emek dabe ket dabe hê xweştir em bi tame û Ha, klavize. erê ekla wî zêde ye û her wiha tişt çiqas ev fabrikasyon ku çêbiye û filan bêvan tema tişta jî nema Nemaye. Ana gelek tişta tevlî إيه dikin قشاري ناني قشاري ويقرمي ما يبري نوا كذا يبري قاوتاي بري erê أكراوي هبو إنها بس بوي وك ناني قشاري نافكا تاني ديالي نو طعمة بري erê tema bi wî jî nemaye ne tenê nan jî her tiştê dî tema berê ne işte بس بيو قبرة بس بيو إلاج أكلات تشكينا erê eva ku her tiştî dî bûye ticari û ji bo ku zêdetir pere qezanç bikin Erê. ji bo wî awê tema her tiştî xira kirine
او هناك مانا دردور گند مانا کو بخوا او دکن او جی کیمن دی مروف براستی جی عاجزه يعني جوي اوي جي عاجزه هات كسكي كويدي و كفنا شوبيا بري بردوام بكجي زياده نمايه نمايه بري بري ما نيز تشان ما بيندر كيف كذا الناس بيندر بو انا ذاك الهفي يا رجال اوي تشيكن ما ويجي نا راحتها لا والله هذا من نابع ما خو جربان لي براستي جي فكرنا هفيري نا وقصي سانه ام جي في كاريج هوستايا ويرا دهلن وهم تشكرنا خوارني هم جي صحبت اخوا بردوام انسان انها بري انما لا ما يقول ده علي ما يقول ده صاروا كيما تشكيله چێکردنا نانê me li ser sêlê qediya niha dora çêkirina şamboreka ye ji bo wê jî dayika Nûran û Wîldan kedek mezin didin bi rastî. Hele şamborekê me li ser sêlê tpijin çê dibin em niha hatin ku em hemîsa xwe berdewam bikin. Goştê me hema bêje pijiya ye ne wa? Goştê me pijiya ye îdî hêdî hêdî em ê van tiştê dî jî berdine navê kam çi dikin em li hemê goştê xwe ser deyne ne wa? Avayî jî lê ziwa biye. هاني كبرية هاي لقمة كوا كبرية Ez dikarim alîkariya te bikîm ha? اشتا دينا Kavê bide min. Deyne erdê. شوا كبرية كاري سهلة كورة Em goştê xwe deyî. Girê gerek çabe, gerek gurbe an. سلامة بلد قرق عقلي وحكي بلا هذا Baş. Biberi xwe soğuttum. Piştî goşt li ser tifikê pijiya niha dora çêkirina hemîsa ya li ser sêlê ye. Em îsota û firingiya birêzê berdidin nava sêlê û li bendê dimînin heta ku hinekî sor bibe. Piştî goşt û biharatên xwe berdidin navê hema bêjin hemîs ji bo xwarinê amade ye. Temaşevanên hêja hemîs jî hema bêje temam bû. Me firing û bîberê xwe û îsotê xwe filan her tişt me xistine navê. Goştê xwe berda ser. İdî em ê li bendê bin hinekî jî li ser nav sêlê de wê bipije. Piştî wê temam bibe. أمي توزق Hinekî jî hinek baharat jî em lê dikin. İdî hema bêje temam bîye wê hinekî ser agir bipije ne wa? Qederê çi qas gerek ye bipije? بالسر أما قدري
bazı biz de xeyrin Fazla biz de xedi öyle ku ser agir ma idi xoşbo xwarnê ve amade be em jî niha şamborekê me jî li li aliyekî çêdibin. Her du xwarina me bi hev re ji were çêkir me tiştekî zehmet kir bi rastî. Carê em di vê bernamê de em xwarinekê tîn ser ekranên we ev car em hatine vê gundê me xwest em du xwarinên navdar yê vê herêmî bîn ser ekranê we. قرعوني تشد بي خوارني Li gundê Qur'an em li vê derê me got em ê vê van xwarina ji were çêkin. Xwarina me êdî ku jiya em ê bi hev re rûnin ser sifrê jî li vê derê jî em ê hinekî sohbeta xwe berdewam bikin. Hem hemîz hem jî şamborekê me amade bûn. Piştî ev qasket û westabûnê êdî dor hat ku em van her du xwarinên xwe yê xweş bixwin. Derê me xwarina xwe temam kir, em hatin ser sifra xwe rûniştin, em bên destê te savit destpêkê de. Me îro ji temaşevanê xwe re hem şamborek çêkir hem hemîz çêkir. Her du xwarin jî xwarinên bi qedrin xwarinên xweşin bi qîmetin. Bi rastî xweşî çêbûne me. İnşallah hem de hoş inşallah hoş Na xweş çêbî ez em wa bawerim. Mêvanê me jî hene der û jîrnar jî me civiyan e. Em dixwazin tev bi hev re xwarina xwe bixwin. Dixwazin em li temawî jî binêrin. Paş em ê xatirê xwe jî ji we bixwazin em hinekî kambirên tu jî bixwe. Kambirên şamboreka ça çêbîye. Ya rastî li diyarê Mêrdînê bi taybetî jî li beriya Mêrdînê me rojek xweş derbas kir. Me hem gundek xweş nas kir hem jî xwarinên xweş xwarin. Em hêvîdarin wê rojên pêş de jî riya me bi van dera bikeve û xwarinên hê xweştir em ê bînin ser ekranên we. Em li goştê xweş binêrin hemîz jî em binêrin kaçawayê. Niha xwarinê xwe me gîş ser tifkê çêkir, ser agir çêkir. Li derve me çêkir, me gom sifra xwe ji li derve deyînin. Bila xwarina me biya wî temam bibe. Em spas dikin ji bo keda we we gelek zehmetî ber me ve dît. Çêkirina bi rastî zehmet wê çêkirina şamboreka berdewam e, ne qediya ye. Ji ber ku xwarinekî bi zehfî çêbe, gelek çêbe ji ber yekî lê berdewam dike. Temaşevanên hêja em îro li Mêrdînê navça Qoserê li gundê Qur'anê bûn. Em hatin li vê derê me ji were şamborek çêkir, hewa hemîz çêkir. Bernama me îro li vê derê diqede gerameyê li va diyara wê berdewam bike ji ber ku xwarinên gelek xweş têne çêkirin. Em jî li dû temên xweşin û em tînin ser ekranên we jî. Heta bernameyekî dî min xêr û xweşiyê de niha êdî em ê dest xwarina xwe bikin.